Elhamdulillah, elhamdulillah. İnnel hamdelillah. Elhamdulillahi hamden tayyiben kesiran mübareken fih. Mil'es semavat ve mil'el erd. Ve mil'e me şa'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh. Ma a'zeme şaneh. Elhamdülillahi nehmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'da. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tubu ilallahi cemi'an. Ya eyyühellezine amenu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim ve bellagna rasuluna ve nebiyül kerim. Gelê Müslümana Rabbê Alemî Azze ve Celle riya me înê mübarek bike. Xweda Azze ve Celle çito bi vê roya xweş da em li vê camiya xweş kom kirine, piştê wefatê me giya înşallah me li cenneta xwe kom bike. Xweda Azze ve Celle me ji vê nexweşiyê hifz û muhefaza bike. Xweda Azze ve Celle li ser vê nexweşiyê hişyarbûnê bike nasîbê me, me hişyar bike înşallah berî wefata me. Gelê cemaatê Rabbê Alemê Azze ve Celle dem demî semedê ku însana hişyar bike hinek nexweşiyê wanî didê însana. Rabbê Alemê Azze ve Celle Xwedanê rehmetê ye. Rebbê Alemê sifatê xwe yê tewrî mezin Rehman e. Rehman yanî xwediyê rehmê. Pekî me însana me çi kir me xwediyê rehmê ji hereketê xwe qeherand. Me însana çi kir xwediyê rehmê me aciz kir. Me însana çi kir xwediyê rehmê Rebbê Alemê me li însana hanî xezebê. Yanî ku çi kir me bi destê xwe kir. Me bi destê xwe kir Xweda Ezze we Celle jî şîddeta xwe li ser dinyê rawere me kir. Însan dem demî Rebbê Alemê diqeherînê. Em Quranê vedikin, Quran ji me re qale Nemrûda dike, Quran ji me re qale Fîraûna dike, Quran ji me re qale Ebrehe dike. Yanî wê sûrê wingî zanin, dibêje ya, Elem tera keyfe feale Rabbuke bi eshabîl fîl, Ma ey însan te nedî Rebbê Alemê çi li xwediyê fîla kir, çi hanî serê xwediyê fîla? Dewra Hezretî Îbrahîm eleyhî selam de Nemrûdek derket li ser rûyê dinê, haşa got ez ê Rebbê alemê me, her çiş di nav destê min de ye, ez ê çito bixwazim ez ê werga bikim. Rebbê alemê ezze ve celle yek di nav çavê wî de lêxist, pozê wî Nemrûdî şikênast, ji wê derê însan ji bin zulmê Nemrûd xelas kirin. Ama însan ji însanlixiyê derketiye. Însan kelîmeke erebî ye, ji nîsyanê tê. Însan zû bîr dikê diye. Însana ew mucîza Rebbê Alemî Ezze ve Celle zû bîr kir. Yekî di derket, navê xwe Fîraûn bû, got haşa ez jî Xwedê me, gî nav destê min de ye, ez ê çi bixwazim ez ê werga bikim. Yanî li hember şerîeta Rebbê Alemê serê xwe rakir. Yanî Fîrewnlixi kir, yanî haşa summe xwe kire şûna Xwedê, Xweda Ezze ve Celle rehma xwe ji ortê ra kir, sîlek di nav çavê Fîrewn de lêxist, pozê Fîrewn jî şikênast. Yanî ew însanê wî zemanî ji bin zulmê Fîrewn Rebbê Alemê azad kirin. Ama we însanana jî însanlixiya xwe zû ji bîr kir, pêxemberê Rebbê Alemê Mûsa û Harûn bîr kirin, ewana jî rê derketin. Yanî însan pir zû ji rê derdikevê. Paşê hinek Nemrûdê de hatine ser rûyê dinê. Van Nemrûdê min qalê kirî tarîxê xwe hinekê kevin e. Belkî wan bên ku em waran nizanin. Di arê me û arê wan de pir mesafe hey. Ama ez ji we re Nemrûdekî nêzîk bêjim. Dewra Hezretî Muhammed yanî çend riya berî pêxemberê Xwedê were ser rûyê dinê, dewra kalikê pêxemberê me Evdulmuttalîb de. Dîsa Nemrûdek derket, navê xwe Ebrehe û ku çiqasa eskerê xwe hewin, fîlê xwe hewin gî kom kirin, berê xwe da Ke'bê. Semede xerawkirina Ke'bê hat li ber qapiyê Mekkê sekinî, Xweda Ezze ve Celle pozê Ebrehe jî şikênast, li wê derê. Teyrikê ebabîl şandin, bi wa teyrikana bela ebabîl ji destê ebabîl dayekê, bela Ebrehe ji destê Ebrehe da Ebrehe. Yanî li wê derê Ebrehe jî bire helaqê. Hîro jî hinek însan li hember Rebbê alemê derdikevin, navê wan Amerîkay, navê wan Almanyay, navê wan Îngilterey, navê wan Çîn e. Tiştê Xwedê jê hez nekirî dikin, tiştê Xwedê heram kirî wa tiştana dikin, yanî haşa summe, çûçikê nêne xwarin, yarasa şercê dikin, ji xwe re dikine qawirme, haşa summe pisika şercê dikin, kûçika şercê dikin, rûviya dixwin, haşa summe mişka dixwin, yanî li hember şerîetê Rebbê alemê serî xwe re dikin. Yanî meydanê ji Xwedê re dixwinin. Yanî hereketê Nemrûd, hereketê Fîr'ewûn, hereketê Ebrehe, Îro medeniyetê Ewropayê dikê ye. Yanî nav medeniyet e. Ama wellehî ti ferqa wê medeniyetê û ferqa Ebrehe, ferqa Fîr'ewûn, ferqa Nemrûd tune. Îro navî xwe medeniyet e, duhinî navî xwe Fîr'ewûn bû. Îro navî xwe medeniyeta Ewropayê, duhin navê xwe Fîr'ewûnê bajarê Misrê bû. Tiştekî degîş bûyî tune. We Rebbê Alemê got çito wê royê pozê Fîrawûn, pozê Nemrûd, pozê Ebrehe got çiqasa zalim hate ser rûyê dinê, Heccacê zalîm ji wana yek bû. Got çito pozê wana li ser rûyê dinê berî mirina wan şikênast, Xweda Ezze we Celle binêrin medeniyetê Ewropayê jî dicerifînê ye. Ewropê haşa summe digot ku xwediyê dinê em in, kes bi me nikanê, haşa summe Amerîka digot ku ez şûna xwedê me haşa summe, Ama binêrin hîro li Amerîkayê royê çiqasa însan ji vê nixaşiyê dimirê ye. Xweda Ezze ve Celle nixaşiyek şand, bi çava nêdîne, de hadê binêrim, hadê Fîraûn, hadê Nemrûd, hadê medeniyeta Ewropayê, de qarşiyê Rebbê Alemê derkevin, ayroyê derkevin, ê bêjin îşte me aşiyek dî, me li hember vê nixaşiyê me maskek dî, niza me qolanyek dî, dezenfektanek dî. Heya Rebbê Alemê hêvanî xwe tevê nekê, heya Xweda Ezze ve Celle xezabê xwe li ser rûyê dinê, li ser însana ra nekêse, kesî li qarşiyê emrê Rebbê Alemê bisekinê tune. Pekî li a me misilmana ketî çi ye? Em misilman malesef, yanî me misilmana misilmanlixij bîr kir, me misilmana îman û îslam bîr kir, me misilmana mucîza tewre mezin Qur'ana Rebbê Alemê me ji bîr kir, Ama em misilman elhamdulillah dîsa jî misilman in. Ku me çiqasî ji bîr kiriwê, ku me çiqasî qîmetê wan nîmetê mezin venda kiriwê, elhamdulillah hîro li gundê me li bajarê me pênc wexta azana Muhemmedî tê xwendin. De werin li ser vê azanê em hişyar bûin, em darin li pişt xoca sekirin nimê dikin. De bira van nimiya me hişyar bike. Em vê nexweşiyê bi çav û serê xwe diwinine. Em îman dikine Xweda Ezze we Celle van nexweşiya şand, ancax Rebbê Alemê vê nexweşiyê rake. Pozî Nemrûda dişkîne, pozî Firawûna dişkîne. Kal û pîrê Ewrûpê hîro li ser kaxetê tuwaletê li hev dixine markêta. Lê ku maqarnê van biqediya vanay çito bikira? Vanay dêmekî pirçê hevdu bixwara. Em gî ezametê Rebbê Alemê re diwine şe'deyê, em gî meznayiyê Rebbê Alemê diwinine. De werin gelê misilmana, em jî hişyar bûn, em derseke xwe jê derxin. Bira va dilî me bi medeniyetê Ewrûpê nemînê. Bira dilî me bi hal û hereketê, fuhşiyatê, araqiyê, qumarê Ewrûpê nemînê. Bira va dilî me bi edaletê Ewrûpêye nîvtemam nemînê. Gogidikê dilî me bi çiştekî bimînê se, Dilî me bira ji Quranê re bimînê. Dilî me bira li ser Quranê Rebbê Alemê Ezze we Celle bikelê. Di her sîstemê de kêmayî heye, qusûr heye, noqsanî heye, ama di sîstemê Rebbê Alemê şerîetê de, di Qurana pîroz de, di Qurana kerîm de haşa kêmayî tune, noqsanî tune, sixinti tune. Em misilman gerek li dor Quranê, li dor sunnetê kom bûin. Min ji we re destpêkirinê de ayetek xwend. Xweda Ezze ve Celle dibêje ku Tûbû îlellahi cemî'en, tûbû îlellahi cemî'en, bi hevdu re tobe bikin, destê xwe li ber Xwedê vekin. Ku bela û musîbet û afatek li ser serê we de hat, bêjin ya Rabbî ê va afata şandî tî, em destê xwe li ber te vedikin ya Rabbî, tu me af û mexfîret bikî ya Rabbî. Yanî gelê misilmana bira van nexweşiyê mezin, van nexweşiyê koronayê, va wîrusa bira ji tobê me re bi wê wesîle em tobe bikin, em xwe bi benê Rebbê alemê bîrin, em hişyar bûn, bira em qîmetê îmanê û qîmetê îslamê zaniwin înşellah. We a didiya. Binêrin nîmet, Xweda Azze ve Celle pir nîmet dane me, nîmetê ji her nîmetî mestir îman e, îslam e. Em qîmetê vî nîmetî careke di zaniwin, em hişyar biwin, Rebbê Alemê nîmetekî çiqasî mezin dayê me misilmanay, em vî nîmetî Rebbê Alemê Azze ve Celle fehm bikin înşallah. Yanî gelê cemaatê, ê van nexweşiya çê kirî jî Rebbê Alemê ye, ê şandî jî Rebbê Alemê ye, ê dikê rakê jî Rebbê Alemê ye. Wey efendim îşte van nexweşiya wana derxistiye, bi destê xwe derxistiye. Heya Rebbê Alemê emir nekê, ma pelçê darekê bêyî emrê Rebbê Alemê kanê biweşê? Na! Xweda Ezze ve Celle emir dikê. Rebbê Alemê van nexweşiya berê li ser serê wan kire bela û afat, Paşê jî li ser serê me misilmana kire afat û bela, ku em hişyar bûin, ku em însanlixiyê xwe ji bîr nekir, ku em careke din vegerine însanlixiyê xwe, ku em li dor însanlixiyê, li dor misilmanlixiyê, li dor Quran û sunnetê kom bûin, înşellah Xweda Ezze ve Celle ê vê bela û musîbetê mezin li ser serê me însana rakêye. Ama nola min gotî, me pirrek misilmana misilmanlixiya xwe ji bîr kir, me însanlixiya xwe ji bîr kir. Yanî Xwedê hewînî binêrin, hîro em telewîzyonê vedikin, em pêş telewîzyonê rû dinin, Xweda Ezze ve Celle di Quranê de qale însana dike, dibêje ku, Innel însane zelûmen cehûla, bêşek û bêşupe însan pirî zalim e, însan pirî cahîl e. Ama em ayeteke di vedikin, wê ayetê de Xuda Ezze ve Celle wanî dibêje, Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm, Min însan bi şekl û şemarî tewrî şebaw çêkir, min însan kire sultanê dinyayê, min însan bi şeklî tewrî şebaw xelq kir. Însan bi tewr şebaw hate çêkirin, ama ayet dewam dike, Thumme redednahu esfele safilîn, Paşê me însan kire rezîlê rezîla, paşê me însan haşey cemaatê kire alçaxê alçaxa, bêşerefê bêşerefa. Heger însan Rebbî xwe nas bikê, heger însan xwe bi benî Rebbê alemê bigirê, heger însan xwe Quran û sunnetê bigirê se ew însana eşrefî mexlûq e, Yanî ê tewrî şebaw e, heger însan nola medeniyeta Ewropayê hîro ku Rebbê alemê bîr bike, xwe bi benî şeytên bigirêse, însan esfele safilîn e, yanî ê tewrî pîsî heram e, Xweda Ezze ve Celle me ji eşrefî mexlûq bike înşellah. Ku em pêş telewîzyonê rû dinin, telewîzyonê vedikin, di wê îşte yekî si salî, yekî çel salî, yekî pênceh salî, heta yekî heftê salî. Divê keçikeke sê salî, çar salî, pênc salî tacîz kiriye. Yanî em ji însanlixiyê xwe fedî nakin. Yanî em tufe însanlixiyê xwe nakin. Wellehî em tufe însanlixiyê xwe dikin. Ma va însanlixî ye. Yanî em newêrin bi zariyekî re bikenin ê ters yaxlîş werê fehmkirine. Ma va însanlixî ye. Tu dinêrî pîreka xwe rawiye serî pîrê jê qut kiriye. Yanî. Heqî jina di nav misilmana de jî nemayê, di nav însana de nemayê. Heqî zariya, heqî jina, heqî heywana ji nav însana rawî ye. Ê Xweda Ezze ve Celle li me nê xezabê dikê li kê werê xezabê ye? Rokê pêş de Xweda Ezze ve Celle me hişyar bikê, înşellah rehmeta xwe ji nav însana kaş nekê. Heger wê rehmê ji nav me kaş kêşse, îşte em ê wanî goştî hevdi bixwin, îşte em wanî nikan ji malê xwe derkevin, em ê Li hevde hesret bine ku em werin li ba hevdi rûnin. Heger Rebbê alemê rehmê xwe ji nav me kaş kêse, ê qapiyê camiya li rûyê me bigirê, qapiyê Ke'bê li rûyê me bigirê, careke din em nikan werin li camiya rûnin îbadetê bikin. Xweda Ezze we Celle rehma xwe di nav me de zêde bike. Rebbê alemê me ji vê nexweşiyê sitar bike, muhefaza bike. Rebbê alemê rokê pêşta vê nexweşiyê ji nav însana rake înşellah gelê misilmana. Rebbê Alemî Ezze ve Celle me hişyar bike, me li dor Quran û Sunnetê kom bike.